تێزانین کو مۆسکۆ و رێژیمە ئەسەد کارێکی ڕێگرتن لەسەر هەفبەندیە ناودەوڵەتیش بۆ ڕوبەرووبوونە داعشێ دکا. ئیران ژی برۆلاخوا تەڤلی وان پرزگرێکان دبا. ئەڤ هەلوێستا ئیران تێ بەریک و کۆنگرێکی ناودەوڵەتی لە پایتەختە فەرەنسا پاریسش بۆ ژناوبرنا ڕێخستنا داعشێ وەرەلدارخستن. دەوێ دەربارەدا وەزیرە دەرەوەی ئەمریکا جۆن کێری گەهشتە پاریسێ ji بۆی بەشداربوون di کۆنگرê navdewletî yek û biryara siba duşemê wereldarxistin bi beşdarbûna bîst dewletan. Arman ji vî kongirî ew e ku her dewletek helwêsta xwe zelal bike û çi karekî pêşkêş bike li gor jêdereka diplomasî. John Kerry berî ku bigiha Parîsê berê xwe dabû Qahîra û civînek bi Serok Abdülfetah Sîsî û Wezîrê Xariciya Misrê Sameh Şukrî li darxistin. Divê derbarê Misir jî piştgiriya xwe li hember Daişê daxuya kirin. Her li ser mijara ji navbirina terorê, Serokwezîrên Astralya Tony Abbott ragihand ku Astralya wê hêzên leşkerî û firokên şer ji bo alîkarîkirina koalîsyona navdewletî wek bi cihkirina daxwaza fermî ya netewên yekgirtîba. Beramber ev tevger û hevbendiya navdewletî ji bo ji navbirina terorê ku têkirin, tevgerek din têkirin ji bo rawestandin beramber vê hevbendiyê. Ew jî Îrana ku tevlî Mosko û Şamê diba ji bo çêkirina pirsgirêkan. Mosko dibêje ku herîşên asmanî li ser Sûriya û Iraqê bê koraya encûmena ewlehiyê bêstandin wek karekî dijminayê çêya û têkbirina yasaya navdewletî ye. Goseyna Şaban şêwirmenda Beşar el-Esed dibêje ku stratejiyeta Obama karekî newaqiî ye û ameje bi wê yekê dikin ku rejîma Sûrî çi balefirên Amerîkî li asmanê Sûriya bibîne wê têk bidin. Adla Ehmed, Programa Ark.